Belê ew ev întixabê ji pîj me ve tên weka mal û nemana a miletê me bi rastî jî ev heft sal in ev weka weka Hizb Hurriye Dîmoqratî Êzidî ev heft sal em ê kar û xebat ê miletê xwe dikîna. Ji 2003 were heta roja me ya îro hizbikê weka weka padê ev xizmet ji miletê xwe re nekira. Çi ji parastinê, çi ji xedemata, çi ji emnê, ji çend kara hemişkî bi rastî me nedî heta nankêkî weka vê hizbê dama miletê xwe kiriya. Întixab ji pîj me ve tên me jî vî miletê me weka xwe nas bike. Dengê xwe bide xwe. Rehmetê Mam Zekî digot dengê xwe bide xwe. Lê binêre ka kî kêrî miletê te tê dengê xwe bide wî. Em nabêjin dengê xwe bide filanî em weka gotî bişexsînin. Em himê dinê fêhm dikîn em zanin kê mala me xera kir kê mala me ava kir. Dengê xwe bide wî mala te ava bike dengê xwe bide wî ê bi te ve bê. Îro partîga me heye, îro Partiya Azadî û Dîmoqrata Êzidî me reşxê wê Şêx Simêr e. Bi lênêrina me dîse ê ber barê vî miletî radibê ev partiya bi rêya vî mireşxê belkî dengê me digehînê dinya û alemê. Lê an sê merhelê pêşa me derbas bûn bi navê weka bi navê Qewmiya Êzidî ew jî derbasî întixaba bûn. Cara berê Emîn Ferhan bi re vî vê qenatê min silavê xwe jî re dihêşînin. Lê tu hewî nêvbera me û milet heme miletê me ya. Bi rastî jî rast bû însankî şica bû qewmî bû bes tu încam neda tu misliha a miletê wî tê de nebû. Merhela dê Hecî Gundor dîsem silavê xwe ji wî re dişînin. Li wê fika fermanê de me jî vî Hecî Gundor bi navê Qewmiya Êzidî hatibê Çiyayê Şingarê elama Êzidiya çikan bê bin bin wê elamê de me şerê xwe kiribê. Bila şehîd jî ketibê li bû li bû şehîdê Êzidiya şehîdê Tawusî Melek. Ev roj serbilinde bû ji Êzidiya hemijkî re mixabinî ve wî jî tiştik nekir. Saîb li pê re ew jî dîse vî miletî hê nard perleman. Ew jî dîse ser navê vê qewmê, ser navê vî dînî van belengaza dengê Xwedayê tê. Bi rastî sahîb jî encameka a duristî nanî ji misleheyê şexsî re şixulî bi gelekî bi şiklekî î ney baş ji miletê xwe re şixulî. Fêdika milet hat hat sahîb fêdika miletê me jê de jê nebû. Îro mireşekî me hine Şêx Simêr e. Bi lênêrina me dîse ê dengê me digehîne dinyayê ê weka îş û û aramê ê vî miletî digehê dinyayê ew Şêx Simêr e lê en Şêx Simêr ne weka vanê pîş xwe Şêx Simêr bi întixabê rabûye bi dengê ê miletê xwe rabûye ew ê ew ê pîş me ne bi întixab e ev newekî demokratî Şêx Simêr rabûye bi hezarê milet Întîxab kirin, himişka dengê Xwedayê tê, wan ew ji xwe hilbijart. Ne Şêx Simêr gote ka ez bêm Reşayê Êzdiya. Milet ew ji xwe re destnîşan kira. Belê plansaziyê ma ew neh deh nuqat in, alemê himişkî dîne çi plansaziyê ew mireşehê me li berxwedanî ev reya rêxistinê. Mireşehê me ser fikrikî bi tinê nameşê. Wextê mireş ser fikrî tinê nemeşî, ser fikrê millet bimeşê, li wê derê nikarê ew jî mesela weka vanê li dê xwe bi arade bida. Lê ev ev mireşehê me padîsa ez ê dubare kem demokratî rabûya. Tiştê me pêş xwe danî mireşeh em jî nihanikê Weka posterê wî pey dernekevtine weka teswîr weka elamê em diwezeîne em di nêv mala digerihên weka em dibêjin miletê xwe ev şêxike du navike xelkê Şingar e vê carê xelkê Şingar înşallah em ê rakîne bere ne weka demê diborî li me bêne kenîn întîxabê diborî teqrîben her eşîrikê Min re şehek rakirin, dengê Êzidiya hemû bila kirin. Ez dengê xwe bi rêya vî qenatî digehinime Êzidiya, ber dengê wan bila neben, ber bi kêrî xwe bên. Bes e heta vî hedî bes e, ber bi kêrî xwe bên. Lê bên kî kêrî wan tê ber dengê xwe bidene wan. Zanî ev hilbijartinê tên ji pîj me ve tên van întîxaba gelek hizbên mezin miseyterî hizbên kiçik dibin weke dihemişînin îtirafê pê nakin. Len întîxabê borî jî me dî gelek tezwîr û telaab pê çêbû. Vê carê em hêvî dikin hevalên me jî êd hişyar bin. Heke ser sindoqa, heke il xaricî sindoqa, il hişyar bin, ber tel'ew pêşê nebê. Bes ev hizbên mezin bi rastî jî il xeter in. Ji vê hizbê re nihange ji me re wek wekat xeter in. Cimatên me, hevalên me, miletên me ji serî teqrîben 75 nihake di kempana weke il sijnikê de ne. Nikarin raya xwe bi reheta xwe bidin. Me divî wî li wî wextî hurrî hurrî hebê, demokratî hebê, însanî pêva xwe tu zext û cor û ew li ser nebê, îcbarî li ser nebê, dengê xwe bidî kê li vî va mani'e nebê. Yanî muhimiya vê, giringiya vê em bêjin muhimî weke bi zimanê erebî giringiya vê a vê întîxabê weke ji miletê êzidî re geleka muhim a. Heke vê nexlê miletê êzidî dîsa heke parçe parçe bû bi rastî Dewrkî wan namînê, giranîka wan namînê. Lê an ev siyasi ev partiyê li dê seytera wan li ser Şingarê heye. Evro Şingar bûwe bis bi pirsika serê zimanê her alemikî. Şingar evro ji me re geleka muhîm e em li Şingarê bibîn xweyî, em li xwe bibîne xweyî. Belê ji me tê xwestin hedef û armancên me, hedef û weka minêkê me ê weka miletê Êzidî, weka weka bêjin qewmiya Êzidî çi ya? Hedefa me êk ji wan Êzidî bibin xwe bi xwe, Êzidî ne li bin sîwana ey hizbê de bin. Lê em Iraqî ne, em jî parçekê ji Iraqê ne. Em xwe nabînin bi destê ey hizb. Qeweta me ya eskerî bête qebûlkirin rizmî liyan ev çar sal in ev heva heft sal in efo îl ber xwe da şehîdane gelek zehmet dîte ew bête qebûlkirin xweseriya Şingarê bête qebûlkirin ew ji me re here muhimtirê ew e Şingar bibê mihafizeka la merkezî bibê bi girêdayî Bexdayê re. Ev xwestekê ê di vê partiyê ev in e, heke bi destê me vat înşallah em ê wasî bikin meclisa xweser, em ê em ê xweser kîn, em ê ava bikîn hî xurtir. Heke meselen ke êzidî heke tifaqa wan hebû kota herê wan bû. Kota otomatîkenê ê êzidiya bû. Bes gelek ji ehzabên me çone kota dîse divîn dengê êzidiya bila bikin. Ev çona a vê Partiya Azadî û Demokratiya Êzidî ya PADÊ çona a ji kota xwe sehebandî çoyî qaymê ew ew xwestekê milet bûn. Milet got gelek milet got heke hûn neçûbûn kota baştir bû. Me got dê em jî ser xwestekê miletê xwe em naşîne kota em diçîne qaymê kota here me ya heke kî kî ço kota bi navê Êzidî ya me ya bes me divî însanê şok ço kota ewel jî Miletê xwe ji bîra neke, lê an kota ku hizbika qewmî ya, lê an êzidî ser vê qewmê digihêne êk ew qewmiya xwe ji bîr neke. Bes bi lênêrina me hinek ehzab jî niha çûne kota heke çûn bi rastî qewmî jî tê windakirin, gelek şixulên êzidayî jî tê windakirin. Kirimdar bî. Bi rêya kamîra we bi rastî em jî banî miletê xwe dikîn, em dibêjin Em hemê bi rastî em zanîn rast û çep jêk ve nasî dikîn kê me kir û kê tadil me kir, kî li ber barê me rabû, kê min korê kirin. Bidin wî ê bi kêrî we bê, bidin wî ê rojikê li ber barê we rabê. Bi lênirina me wexte tişik jê re navê alim hemî zanê kê mala me xira kir û kê ava kir. Bidine wî ê mala te ava bike. Wellahîn ez dîsa banî miletê xwe dikim, dibêjim gelî Êzidiya vê carê rabene ser xwe, vê carê gelek a muhîm e întîxab ji me re muhîm in e. Dengê xwe bidine xwe, dengê xwe bidin vê partiyê, ev partî bi lênirina me dîsa a di ber barê me re dibê ava lêhan van şehîd dan, van xizmet kira weka mireşehê me jî Şêx Simêra. Teselsula wî sî û du do ya dengê xwe bidina Şêx Simêr dî sebrê nina ma ê her ê di ber barê êzdiyan re dibê ava.